Her bijî, her bijî, her bijî. Te, te, te. Her bijî. Xelîlo lolo min got rewşê çiyayê bilindîne. Te, te, te. Xelîlê Misto kula Helebê bişirîne. Her bijî. Her bijî, her hebî, her hebî, her hebî. Her hebî, her hebî. Ez Salih im, navê min Salih e. Ez Orpêtî me, navçeyê Westanê girêdayê Wanê. Em heywanciyelixê vetarimê ve û dibin, gundê dibînin. Şeş bira ne, du xwe hin. Birayê min jî sisiyan xwendiye, me sisiyan jî nexwendiye, em ortaokul mezûnî ne. Sê zarokê min hene. Nüfus olarak mal ve em 15-16 nüfus hene. Me sisiyan dawet kiriye. Sisî xwendî jî hêj bêdawet in. Xwedê eskiye em ê daweta wan jî nêzîktir bike. Poletiya me wextê dest pê dike ewilê em malzemeyê xwe dirust dikin, karîştê xwe, tirponê xwe, kerkî û sindonê xwe malzeman em eyar dikin. Ewilê em tirponê xwe dirînin pê kerkî û sindonê spehî diqutin devê taynik dikin, diqutin ew dikin tîj dikin, dirabin mevre dikin. Wextê spehî tîj bî anê dirûtin û giya jî diho rehet e, însan aciz nabe. û erdê koş hene em bêjin xor hene em pê tirponê didirûn, hemî jî em pê tirponê didirûn. Ew jî wextê em bêjin gûra quwetê xwe em sibê heta nîvroyê didirûn. Nîvroyê piştê taştê em lê dizivirin ji giyê xwe berhev dikin, berhev dikin dene ser hev bêjinê las. Piştî kî em ji lasan çêdikin piştê wî em gehnê ji dipêçin dibine texe. û wî şeklê dewam dikin heta heta dirûtina giyê xelas be. Ew mide hecê mînte erdê bertobe ew giyo qasê 20 rojekê mînte erdê hişk dibe. û tobî erdê koşin dirextûr norobte pê ve kem pê dirextûran filon çêşin em rûtkê dirêj çêtiyan eyartiyan du dorê dirêj. Serê wan jî heve çaxmîş dikin û dibem ji giyoy done serê qasê 40 taxa giyam done serê rûtkê xwe digirin koş dikin jûr do dîne erdo rast. û heta xelas bi ji piştî wî em dirextûran dibin dirextûrê bar dikin tîne gunde nîzikê govê nîzikê cihê heywanan li wê dêst dikin laylon dikin wer hasilê heta befir bê heywan kevte pûtê vistan em dane heywanê xwe heywanê xwe pê xweyî dikin. Ayriyeten tabî giyoy zeviyan jî em bêjin giyoy kurîngan em exlebî têhne tov re heta tovê wî digihe. Em dudirûn dikene texe wî jî eynî çawa min behs kirî dikene texe heta hişk dibe. Em berhev dikin em jî patosê tînin dovjina patosê de ew giyo hemû tibte ku tovê kurînganê jî tovê giyo jî jê derkeve ewî ewî diroçiyan sala moyî re heke hewce kir em diçînin tekrar. Û koyê xwe jî em bêjin wextê ku xilos dibe em tînin spehî loylûn dikin çêdikin dûro yaxmaxê dene serê têhlin heta vistanê dene heywanê xwe heywana pê xwe. Hala vano qewet bî qewet bî. Xweş bî Tu bi xêr hatî. Ev gurzê te. Wala rasta te hesandiye. Ma bê hesanî ez dikevim nav xwe. Ahî roja pale ye. Evî îşê em gundan yanî gundan heywancîlik nebe başqa îşe îmkanekî başqa tune em mecbûr heywancîlikê bikin. Temel amaca me jî ew em geçîma xwe rizqê xwe yê zarokê xwe pê peyda bikin geçîma xwe pê saxlam bikin. Evî îşê do belê xweşî xweşîtiya wî rehetiya wî jî heye. Nerehetî jî hene yanî nerehetî wî jî derken heywanxwekirin îşekî zehmetlî ye yanî îşekî rehet nîne. Em bijîn xweşiyê wî em heywanê xweyî dikin sebra me heywanê tê û diben diçêrînin bene ser avê ew dikin yanî temaşe heywanê jî dikin sebra me lê tê yanî nexweşiyê wî jî em bijîn vistanê wextê dimînte govê de boxima wî û temîzkirina cihê wî zehmetiyê wî jî hene yanî Allah'a şükür em îşê xwe memnûn in yanî gundan heywancîlikê zêde îşên tune. Palê deşta Mêrdînê lo hey pale. Berî wextê bopîrê me de em bêjin imkon diha qisitlî bîn. Îro em bêjin bîçer derketine, teknolojî çêbûye hûnê îş diha rehet bûye. Wextê wan de dos hebîne. Pê dosan giya dirûyne, dexil dirûyne, patosê wan tune bîne em bêjin bêderê xwe pê goyan go girê dane serê dûrê zivirane zivirane ber pê heywanê ew dexil hasat rakirine hûnê zehmetî hebîn. Niha em bêjin erdê koş tirpan hene em pê tirpanê didirûn. Ondan sonra zevî qismî zaten bîçer he bîçer didirû. Potos çêbîne dexli dovîjnê dexli oyrî dike koyê oyrî dike. Yanî berê ew imkan tune bîn. Bîçer dexli didirû em bêjin baxan çêdike top dike baxan çêdike. Yanî berê heta îro ferqlêlix zehf çêbûye. Hey pale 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 lo hey pale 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 da sate keda şînê lo hey pale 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 rabe gurza bihîne lo hey pale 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 da sate keda şînê lo hey pale pale pale. Mali dişta baravalo hey pale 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 rahişta su kaynağalo hey pale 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 Ev îşê ez du birayê xwe em dikin. Û xebatê de belê bi vê nevê siqintî cor moran derkevin. Em kevne poletiyê de dixebitin aciz dibin germa hovînê ye. Bêhna birayê min jî caran teng dibe bêje ev îş nîne roj roj min têhilne tenê pişta xwe dene me ez tenê didime nav îşê de yanî zehmetiyê wî jî hene. Û birayê min rojekî eynî çand min gotî kelo nîvroyê ye ber îşê piçekî aciz bû xweş nedixebitî min jî got birayê min rabe xebite îşê me maye sekinî. Tu xwe zêde mijûl dikey rûniştinê çikore vexwarinê û çay vexwarinê min gotê piçekî canlî be em îşê xwe zû pêk bînin birayê min jî ji min enirî robî pişta xwe da min çû min kir nekir nezivirî. Ez jî mame tenê min nezanê çi bikem neyse heta êvarê ez tenê xebitîm. Êvar ez hêj neçûyî molê ez çûme dikanê min zebeşê qolê jê re kirî. Bire molê doyê dilê wî kirî boş bî roja di birayê min jî merhemet wî çêbî hote orê min. Yanî car maran siqintî jî çêdibin poletiyê de. Roba dê roba biroy min roba îşî me heme mo erdî roba xebite. Ez çi xwe berda erdî. Roba. Dê wire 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 îş heme mo erdî wire mo ciyo berhatiye wire. Wa nikon xebitim ev xwe dî nikorim. Dest bi xebite ev xwe. An nikon gerte xeb ne ev çû. Naçe naçe xeberî min ke wire. Wire min nehêla nov îşî do tenê. Naçe naçe. Xwe neanirîne naçe. Biroyê min jî çû em û me tenê dê were ku tu çon vî qosê giyoyê bidirûyî. Kotê polatî çon xilas bî îsal. Oy felek ji bo çe te wezê hiştim ji hevalan. Emrê min 14 ez xuya dikim mîna kala. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevala. Emrê min 14 ez xuya dikim mîna kala. Carek bi tenê wey felekê ji murada min te bi cinanî. Ji derd û ji kula ew dilê min her dinale oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek ji bo çi murada min te bi cinanî. Maldarî li ba min çû feqîriyê wê li cem min danî. Oy felek ji bo çi murada min te bi cinanî. Maldarî li ba min çû feqîriyê wê li cem min danî. Wa hevala. Ez bîr kirim teva pişta xwe li min da. Wa xudiya bi carekî ez firotim bi erzanî oy felek. Halê xwe wela şükür em memnûn in. Em îşê dikin geçîma me pê çê dibe. Em yanê dora xwe pê dikin. Baş e wela şükür. Bu zamaninde belê imkan kê îro tune bîn. Em bêjin meyteb ortaokul gunde eno 10-15 kîlometran dûr bî. Servîs tune bî. Yotelî tune bî. Ew ca çûn hatina me piçekê zehmet bî. Heta em çûne meytebê dizivirîn. Yanê min dehekê min ortaokul xwend min terk kir. Hevesa min ser xwendinê tune bî. Diya min bavê min Bosqî done min got bixwîne kurê min bixwîne kirin nekirin çon kirin min nexwend yanî birayê min yê min master hingav dixwend got gel birayê xwe here were tu jî bixwîne filan. Hevesa min ser xwendinê tune bî. Li hevesa min ser çiyan, kewan, nîçîrê yanî min nexwend. Nexwendina xwe tobî însan poşman dibe zaman le şertê heyatê wextê dibîne ew dike xwend nexwendina xwe poşman dibe li hema tişto çûyî çû êdî. Yanî me xwendibiyo belkî ferqlî biyo heyata me ama me nexwend. Wela şükür baş e yanî em heyata xwe razî ne. Yaram sera subiyo, dela sera subiyo, bi qeb qeba kewiyo, yaram ra bexewiyo, canam ra bexewiyo. Yaram sera subiyo, dela sera subiyo, bi qeb qeba kewiyo, yaram ra bexewiyo, yaram ra bexewiyo. Lawka weşiyarım, kurka weşiyarım, dengê kewê guhdarım, dengê kewê guhdarım, benda te me weznarım. Lawka weşiyarım, kurka weşiyarım, dengê kewê guhdarım, benda te me weznarım, benda te me weznarım. Yaramın tu rewşenî, canımın tu rewşenî, gel bayis vedat kenî, gel bayis vedat kenî, çıqa cûne wezbenî. Yaramın tu rewşenî, canımın tu rewşenî, gel bayis vedat kenî, gel bayis vedat kenî, çıqa cûne wezbenî. Lawka bû min bêje, kurka bû min bêje, min te nedî ji mêje, navê min bi gel navê te, min ji dilê xwe nabêje. Lawka bû min bêje, kurka Ev îşê ho baş e yanî em bêjin wextê em piçûk bûbî me tenê bî nedikorî heywanê zehfê xwe yî ke, nedikorî erdê rake dane me ji bîr wê erdê xwe jî core didane milet, nîvî didane miletê yanî faydekê wisa spehî jî nedirakir. Em niha şikir gir bîne erdê xwe heme em dirakin didonin, heywan me zêde kirine yanî geliro me baş e yanî ber salê beriyê de şikir geçîma me geliro me yanî spehî ye. Niha ez heyatê xwe yê şehran nodem. Şehran ez biçim fabrîqan de bi nemriya xelqê min xweş nayê yanî min zor tê. Ez halê xwe memnûn im wela şükür tavsiya min jî ev ê kî gundê xwe, warê xwe, memleketê xwe hiştine guçê şehran kirine tavsiya min jî ji wan re ji wan bê yanê imkan hebitin bilo zivirine ser warê xwe, gundê xwe, milkê xwe, araziyê xwe bilo heywancilixê bikin, heywancilix diho şên bi, diho zêde bi, diho xweş bi yanê ez fikra xwe dibêjin ez dibêjim mirov îşê xwe bike ser warê xwe, erdê xwe, heywan ji xwe re xweyî bike. Yanî îşçîtiya xelkê binemriyê xweştir e.